Ya Rabbi şükür. Makine üzerinde be. Yok. Bakayım ki. Yani bana boşuna için. Yani bir de kilo bu açıyla. Beri Ramazanê hingî baran hat îşê me axsamî şû ji wê yekê em Ramazanê de îşê xwe dewam dikin zebze wanekî em bideynin vêga ji mala xwe de em vî şeklî dine destek îro me bîber çandin, bacanê reş me çandin û bacanê sor me çandin şebeş me çandin vî şeklî. İro Ramazanım. Normalde li inşaata şoğlum. De jibona Ramazanê min heyvekê izin daya xwe ji bona inşaatê em gotiye zaş min inşaata. Heta eydê em gotiye ji xwe re betal bim. Ev her car de abê min e. û ihtiyacê we hebû. Îro hatime alî we. Li gora Ramazana par û pêrar xweş e. Lê dîsa wextê ku yek dixebitê, yek dişuxulê, yek tî dibe. Saat malum şefaq zû hatin. Saat 5 hatin ve yazdı hacimi hava garın u xlas. Şey me hewqasa maksat em zêde xwe perişan jî nakin û xwe betal jî nehêl.